Sîqakên Hesinî bin bedebarandin li ser gorên ter. Perçe perçe dibûn hestî, her perçeyek dibû gelemek û ji serê her yek diniqitî. O diloran ez qurban û were malê serê min bigorî, were malê da ez bikewînim birînên te yên kûr, da ez bicebirînim hestiyên te yên hûr hûr. Kênexwazan danê hev hestiyên hûr, xistin di nav elbikên plastîk û birin welatekî dûr. Elbik spartin axekî gemar û bêpûr. Axê jî hev fedî kir û kire zûrezûr. Got ez ne babetê wan im, ew babetê axek belûr. Hestiyê jî welatê xwe dûr, naliya kûr bi kûr. Got dayê çendî li min sar e û çendî tarî, bextê te me min derîne ji vê elbika beddol, min bibe welatê minê ronîdar, min bispêre axa wiya katijî hestî, bû barê rebenek posevan, hestî bû rêviyê welatê xwe yê pişt çiyan, gihîşt bersinga dayîka xwe bû mêvan. Dayîk wî bi qimatkê pêça qewî û stûr, piştre wî sparte axa welatê wî ya binûr. Gelek spas. Gelek spas mamosta. Ever baş temaşanın heja hum bixêr hatine bername zimanê Êrînê. İşev mêvanên me çar kesin hevserokê bajarê Amedê DBP Birêz Hayrettin Altun. Mamostayê Metderê Seyhan Şaşmaz, nivîskar mamosta Şirîn Bulxa, hevserokê eğitim senê Şaxa Wanê mamosta Murat Atabay. İşev zimanzanan ra em ê li ser ziman ser perwede niqaş bikin. Birêz Altun hûn bixêr hatin bername me. Zor spas. Ejî xêratî hevala dikim, xêratî dikim, zor spas. Birêz Şaşmaz hûn bixêr hatine bername me. Cenab xêrê dabin. Birêz Atabay hûn bixêr hatine bername me. Ana xêrê dabin, ez jî hevala silav dikim. Birêz Bulxa hûn bixêr hatine bername me. Gerek spas na xêrê dabin, ez jî hevala silav dikim. Spas dikim. Birêz Altun wekî yani partiya DBP hûn lingekî ziman jî hûn zanin siyaset e. Hûn wekî partî olarak jî xebatê wê ziman jî hene. Wekî bijim ji bona Yekîtiya Kurdan jî xebatê wê rewşê jî hene. Li ser van xebatan wekî partî olarak xebatê wê çi astê dane hûn çawan dibînin? Yekev ya duyemîn jî rewşa zimanê Kurdî îro kîjan astê daye? Belê. Ez jî birêzdarî hevala silav dikim, tamama şevanê me silav û rêzê dibêjim. Partiya Herêmên Demokratîk rêzîknama wê da ji bona zimanê Kurdî û ji pêşvebirina ziman gelek karê girîng hene. Li Belê li Amedê direk xebatê me ziman hene. Raya giştî bi wan zane me ave li Amedê partiyên îttifaqê me platforma ziman bi hev saz kir. Li platforma ziman da xebatê ji bona zimanê Kurdî bi peyama zimanê Kurdî be zimanê perwerdê, zimanê Kurdî be zimanê fermî ve xebatek dest pê kirin. Ev xebata me berdewam e. Seran ser ev xebat Kurdistanê ew berdewam be. Hatta 15 Sibatê ew xebatê me her berdewam bin. Li Belê wekî hûn zanin tora zimanê Kurdî Medder jî li Amedê xebatên gelek giran bihat dikin. Haya ben ji wan xebata jî heye.
و ام bir peyame saziye zamanek li Amedê û li Kurdistanê tamam ara dibêjin em bang dikin. Partiya Herêmên Demokratîk bi her awayî ji bona xebatê ziman çi destê me were em ê bikin. Dê ez karim ez peyvî peyamê tiştek bêjim. Zimanê Kurdî niha di çi rewşê de ye, çi astî de ye gerek ya baş were lêkolî. Dema Osmaniya heta dema Cumhuriyetê her çi qas Kurd devlet nebûn jî di ernîgariya xwe de bi xura dijiya. Bazarek wanên navxweyî hebû. Wî bazara xwe ya navxweyî de zimanê xwe bi kar daniye. Medrese û hinek saziyê perwerdê de Kurda bi zimanê xwe hem perwerdeyî devam kiribû dê jî di bazara xwe de hakîmetek bol hebû. Lêbelê di dema Cumhuriyetê de ev bazar hate şikênandinê pêl bi pêl. Ji bonekî ku zimanê xwe xeber nedin di sala 1921 de dest pê dike heta roja îro em dijîn. Ev ziman hate înkar kirin lêbelê çi qas hate înkar kirin jî Xortê Kurda ku bi xwe gavek çûn eskeriyê nîv zimanekî Kurdî hîn dibû. Gavek di qetiliyan gundê xwe, bajarê xwe, dayîkê wan dîsa jî bi wan re Kurdî xeber da. Ev ziman bi saya serê dayîka hatiye vî astê. Hatiye heta îro hatiye. Lêbelê niha demak em têda ne. Ez ê mînakî birim. Ez sala 1960 da ez birim mekteba 11 salî bûm ez birim mekteba Erxeniyê. Wî mektebê de zimanê me ji me ra qedexekirî bû. Em nikaribûn xeberî. Di salek de gavek ez çûm gundê xwe ba dayîka xwe min mixwest ez dayîka xwe ra tiştek bi Tirkî hîlî mikirine ez pê ra xeber bim. Aynen wisa ji wira got. Hayê ji wê bextireş bû. Çiye mektebê guhayîn car zimanê xwe hewl kiriye. Ew helwesta dayîka min heta îro bi min re hat. Nû bi dengê dayîka xwe bizanibû zimanek mi heye ew zimanê min jî Kurdî ye. Ew dayîk lêbelê seranser Kurdistanê da. Dayîka ew ziman aniye heta îro lêbelê îro dayîk bûne bajarvan. Bajarvanî yetkin. Di bajarvaniyê de ev 40 salê paşîn da dewlet bi polîtîkayekî gemal, bi polîtîkê klêr gund vala kirin. Bazara navkurda qedexe kir. Danû stendinê gundiya bi hev re bi zimanê xwe dikirin ew hate astekî herê jê. Di bajarvaniyê de niha dayîk bi zarokê xwe ra Kurdî xeber dikin. Di vî demî de helwest pir mihîm. Gerek hinek sazî, partî û ji ber siyaseta ziman, saziyê ziman, partiyê siyasî ji bona ew ziman di nav gelek Kurd de bibe zimanê dayîn û stendinê. Zimanê perwerdê gerek hewl bidin xwe. Bu hewldanê de em ê di bernameyê de em ê hinek rave bikin ew ê çawa berdewam be, em ê çi bikin, em ê ser düşünce xwe bînin ziman. Başa, spas ke mamosta. Zor spas. Birêz şaşmaz. Wekî metder, wekî mamostayê ziman, wekî dayîkek, wekî jinek, wekî Kurdek hûn ziman çi rewşe de dibînin xebatê we çawan derdam dikin? Berê ez wek jinek wek mirovek bipeyvim piştê jî ez li ser navê saziyê jî bipeyvim. Bixabin kê xêrefîn jî hinekî naverokî veke
يعني وقت مروفك وقت جنك روشا زمان اجي خطره دا دبينم البته وقت همو كسان لذا خطرش هم كان بوجن خطرش دست نده قدام دنای آنجی بردوامی به خطره يعني herkes لجي خواه لمالا خواه لکولارا خواه آخافتنا خواه تنه آخافتنا خواه جی بدومینه اندزانم که او زمان نگیشه تو آستکی نینی ام وقت سازی وقت مقدار ام کورسن کارگه زمان ودکن ام 2017 ve van kursem خود دومینم gelek seridan çedibim gelek kesin 18 sal üser 18 sali tevrik kurseni vedibin yani em gava ders edin em dibine ku dayı ku babe meceri tevridibin em dersin ku dedin cana kondavane me şes tu peystanı neşin ev hem ki hoşik didame hem ji dil eşik didame yani dil eşik bir rengi kesik belki hatta bir temene koy kondunu nivisa zamanı konuzane anca belki afaptın afa başını zane te hin mekhabın da kursan da hevdeki hin bibe elbet em ki koşun ku herkes derece zamanı haber nedane yani emri wan çend sali bibe bizaru ki khore hatta bir nevi khore dikarım var ma kursana ve hin zamanı habibin aliyevi ereni eveli aliyevi neynici ev yeke mekhabın em dibe rewşidane ku me pervedehi bir zamanı khoy neditiye em hinji dibe emri khoda dikarin tevli kursan bibin jiber ku em hine afaftına banduru nivisa zamanı khoy bibin وقت میگم به هر دواری هم دکارن ویروشه بنرخینن وقت مدار امجی هول دادن ام خوابی گیشیرن همو جهان همو باجران همو گندان همو ولادان ve iki em به درسن online tinin dicih dikir به pandemi edi medes به درسن online kriye em به درسن online خوابی گیشیرن همو deveran جدار به ولاد شو خدوانی مهنه جباجارن دنجی خدوانی مهنه bundan jî xwendevanên me hene em dizanin ku bi dersên online em xwe dikarin bigîşînin hemû kesan û serlêdanê gelek zêde daxwatekî gelek zêde heye ev serlêdan bi me ev yekî nîşan dide ku ev serlêdan tê watê ya ew xwast di hemû aliyê civakê de herkes dixwaze ku zimanê xwe hîn bibe ya ji bo axaftinê werin ya ji bo xwendinê ya ji bo nivîsê an ji bo wêjeyê yan ji bo dîroka xwe tevlî dibin dixwaze werin dersê me tevlî bibin û xwe pêş vebixin ev tişt elbet tiştê erêniye em ji wek saziya ziman em hewl didin xwe bigîşînin gelek kesan û ew hewdanê me didomin ew ê bidomin jî elbet niha bila dor be hevalên din em di nav sohbetê de dikarin naverokê jî vekin سپاس که برای ششماس برای زاتابه خباته و که ایتیم سن لسر زمانان yani geçtici hunci و که sendika و gele canji daxaniya xwajidan zaman daykan pervede ben dayı در هر خیوان خبات و گشتیون چند شروعات کن زمان کردی ایرو کیجان روشه ده زمان کردی تنه نه وقت زمان دیجی بجم لازستی زمان لازم به یه چرکزم به اوجل بر مرینه نه راستی وان هم چند شروعات کن اجر سعید ده حوالا صلاح دکم ناف سندقا دا یک ور ریزکنامه خدا پرورده زمان کردی دخوازه یا زمان زکماکی دخوازه Türkiye'de eğitim sene. Nafs sendikayın Ali perverdehî de xebatê dikin. Niha ser ziman tabi xebat çê dibin em xwendekaran jî dibin, malbatan jî dibînin halê dibistana jî halê xwendekara jî em dibînin. Wekî hevalan jî anî ziman niha berê ziman bi aliyê dayîkê ve hat berdevam kirin yani dayık bi zanokê xwe Kurdî daxivîn lê îro em dibistana da dibînin belkî eva bingeha da gelek tiştan em ser wê jî nîqaşekî bikin lê zarokên ku têne dibistanê Tirkî têne dibistanê notanê berê ji berê zarok nayên dibistanê Kurdî hîn nabin
mala xwe da belkî li ser televizyonê ser kompîterê jî Kurdî Tirkiyeyên bibin wisa têne dibistan. Lê dayîk jî em wisa dibînin ku zêdetir zarokê xwe re Tirkî diaxistin. Yani eva bingehê da alî aboriyê, alî ekonomiyê jî gelek tiştene. Yani belkî dayîk ji bo pêşeroja zarokên xwe tiştên din difikirin. Lê eva niha yê ku ber çava tê dîtin ev ku ziman li malê da nayê axaftin. Zimanê zikmakî li malê da nayê axaftin. Eva li bajêr jî wisa ne em diçen li gunda jî digiyarin berê ku em diçûne gunda me zarokê heka Tirkîzan nedidît zarok gelekî wan ji Kurdî dizanibûn niha mixabin ku em diçine gunda jî dibistanê gunda jî xandîkarên gunda jî dibînin zarok ji xwe Tirkî zanin wisa têne dibistanê bingeh wî jî belkî em serda nîqaşek jî bikin yani nav evkê da nav vê programî de belkî em ser wê jî nîqaşekî bikin lê sendika jî li ser zimanê dîsa em xebatê dikin hem 21 Sibatê hem 15 Gulanê xebatê dîsa sendikayê çê dibin qurs jî têne avadekirin qurs jî em didin lê ez bawerim eva tenê pê qursa em evê pirsgirêkê çareser nakin pirsgirêk gelek girîng bûye li çareseriya wî jî gelek serda nîqaşekî gelek kûr bike. Spas Birêz Atabay. Birêz Bowra hûn rewşa ziman çawan bînî wekî nivîskarekî Kurd wek dijî mamostayekî Kurd hûn çawan dişirovet dikin. Gelek spas evvelê Hemze di serî de mêvanên te yên gewre û tevaşavan mêyên ezîz bi dilgermî silav dikim û bi hilmet rêzdarî û hezkirên xwe pêşkêş dikim. Wekî din ji bo ku we ev veqandinê vê bernameyê ji bo wê jî gelek spas. Hêvîdarim ku ez bikarim hindik jî besodê dime vê bernameyê. Rastî îro mijara me li ser perwerdaya zimanê zikmakî ye lê gerek ev mijar ji bo gelek Kurd tevahî bibe mijara sereke. Rastiyek teqez heye ku her netewek bi zimanê xwe heye û wî zimanê tê nasîn. Dema ziman ji holê rabe netew jî xwe bi xwe ji holê radibe. Wek Konfüçyos gotî dibe ger hûn bixwazin netewekî ji holê rakin destpêkê ji holê rakîna zimanî dest pê bikin wînê ji holê rakin. Êdî karê we gelek hêsan e. Li ser vê diyarkirinê an ku li ser vê tespîtê jî gel ku destûra hebe ez jî dixwazim çend gotina bibêjim. Fermoy mamosta. Ji destpêka damezrandina netewdewletî û kapîtalizma modernîst heya îro pirsgirêka daxwaza perwerdehiya bi zimanê zikmakî rojayek sereke ye û berdewam e jî ev pirsgirêk. Hêzên desthilatdar û mêtinkar li Kurd dagir kiribin karê wan ê yekemîn ew e ku zimanê wê erdnîgariyê ku dagir kirine ji holê rakin. Ev jî dibe sedema şer û pevçûnên di navbera hêzên desthilatdar û gelên xwe jî. Lê wek ku baş tê zanîn li Kurd zilm û zordestî hebe li hemberê wê zilm û zordestî jî berxwedan her teqez heye. Eger gelên wê erdnîgariyê bikevin nexweşiya xwepişaftinê mixabin karê desthilatdara gelek hêsantir dibe. Dîsa ku em vegerin ser mijara xwe mijara perwerdeya bi zimanê zikmakî mafê perwerdeyê mafekî gerdûnî ye mafekî xwezayî ye mafekî zagonî ye jî û her wekî din jî mafekî rewa ye û bilê wê jî perwerdehiya yani daxwaza perwerdehiya zimanê bi zikmakî peywira sincî an jî ehlaqî ya mirovayî ye. Dema ji vê daxwazê baş ve
rene jê bibori tê bibori wî çaxî înkarkirina hebûna xwe bixaye. Ji ber vê ez jî wek mamostayekî 30 salî ku di vî karî de ket daye dikarim bi dehan mînakan bibêjim serpastiyê xwe got serêm datiye dikarim bibêjim hatiye îspatkirin ku perwedehiya zimanê bi zikmakî serkeftiye li Kurbî bila bê serkeftiye û perwedehiya bi zorî zimanê biyanî jî her ticarî serkeftî nebûye. Ji ber vê ev daxwaz gerek ne tenê li van em bêjin ser bernameyên ha ne tenê li qadên biçûk gerekê tevayî ferd bi ferd ev daxwaz bê lêvkirin em serkevin li belê tenê ne bê lêvkirin gerek kewr xebatê wî û bi awayekî samimiyet mirov tê bikoşî ku mirov ser bikeviye. Bî awayî ez jî wisa kurtasî pêkbênim cardî têca tur vegere wî çaxê gerem kin. Gelek spas dikim birêz bore. Birêz altûn we dîroka ziman hindek dest pê kir hatin heta îro em jî çend li ser van gotinan hûn jî zanin notan da wekî gund şewitandinê de gund valakirinê de Kurd giştî çûn metropolan çûna bajêran an jî Avrupayê li wan cihan jî gelek enstitûyên Kurdî hatin avakirin wekî Enstitûya Stenbolê ya ziman hat avakirin wekî neçeme hat avakirin Stenbolê wê demê de xebatên pir baş hatin kirin lê ew xebat hêdî dewlemend bûn yani hindek zimanzan hindek Kurdê me dibên zimanê Kurdî berxetere de ez wisa tevlî nabim rastî zimanê Kurdî îro zêdetir jî li hemû erdan hemû cihan cih gir yani wektê temaşe dikin paşê Kurdî derhatin avakirin saziyên tezepa Kurdî hat avakirin û gelek şaxên ziman xebatên ziman mala piştgiriyê gelek xebat hatin kirin dema pêvajoya aştiyê de wê demê de jî işte kurs hatin vekirin hûn tên zanin de bihane girtin işte kurs işte derê wan der ne baş emza pencere çawaya pêşiya ziman hat xastin bigirin lê zanîngeh hatin avakirin van zanîngehan de jî kelecaniyek hindek hatek kirin lê ew jî xastin pûç bikin işte kes zimanê Kurdî naxazi lê keke birêz ataba jîna ziman got zarok berê Kurdî daxiftin hatin dibistanê paşê hêdê dîre Tirkî bûn lê îro zarokên Kurdan sedan ser navê wan Kurdî ne belkî Kurdî nezanin belê navê wan Kurdî ye ew jî hêviyekî baş e yani wê kelecaniyê jî dete gelek Kurd ji ber vê zimanê Kurdî wekî saziyên Kurd partiyên Kurd civînê xwe da xebatê xwe da giştî zimanê dayîkê civînê xwe dikin lê partiyê dijî yani yê dijî partiyên Kurdan ew jî êdî Kurdî bîlbordên xwe pankartê xwe dinivîsin şa jî be dinivîsin yani wektê mesela bêjim dema dibistan vedibin her salê dî Kurd jî dibên zimanê dayîkê daxwazê wan çêdibin hûn vê çawan şirovet kirin ji bona zimanê Kurdî bibe zimanê dayîkê bête dayîn perwede mamosta be aliyê teknîkê be ew bingeh hûn têr tijî dibînin û caran rayedar derdkevin dibin işte ya sibe dibistan perwede çêbe gero mamostayê wan hene yani ev pirsê kirin lê belav xebaz jî hemû olê dane belê hûn van çawan şore baş hevalê hemzem fark kir ez heftê salî me temenê wî temenê da ev çil salê paşîn da gerek xebatê giranbaha hat ji mekemê bigire heta Kurdî derê heta Akademiya Ahmedê Xanî me Kurda pir saziyê ziman ava kirin lê belê ez girtîgeha Amedê de demek mam ev girtîgeha meşhûr pênc rolê got pir xeberdir Tirkî xeberdir û qawîşê de
نظامنامه کی وانه بود گو ماده 1 komutan kadime afe madde 2 komutan belki haksız bike madde size kava komutan haksız kir madde 1 vere pejrandır yani komutan disa hakliye naha ban xebate katine kirin şaredari me o revebriya me heremi hinek kare pır gram bahakirin lebele anlattığa şu Ahmet'e derkevi hatta dari çevlike hatta dari dersime demek ki nave bajaroka hamu Kurdi Türki o zazaki hakkını sandın ana van levhatne şaredariya da به خبات و رنج و کار کرده به کردی هنک نویس هاتون نفساندن او جانه هات رتنک مامستا ببورینه بله بلکه او سر کارگهان سر جهان کردی هاونه نویساندن اما مجی گل دا کت مثلا بجم دبستان و کت مجی اوه ده چانجه ببن اما سر ورن سروی نها کلمه دولت دخوازه inkare disa bu avaki tundi pek bile. Ne bele? Gel ki hali dahi. Eveş ravet ki. Naha ez minakşı partiya mevdim. Ev serdemak 2 sale ez de partiye da dıxabitim de ayvana partiye meda de saziye meda hena mebtir ki haber ne dahi. Ancak heval ekmeği Türk vere em Türk'ü haber edin. Me biya wekî rêbazekî dayeşkulandin. Ji vir pêda me gotiye civînê me bigire heta karê me yê dinê. Em ê bi Kurdî bikin. Gelê me tê me ziyaret dike gel jî bu wê pirsek baz. Mînake lê di Tirkiyeyê de tiştekî heye. Divên rol model. Yek. Ji bonekî merdim ve modela rolê çi bike? Revebri saziye me. Eğitim sene bigre hatta saziye me yetine. Gavak de saziye xuda. Revebri wan. Hefseroke wan. Bi zamanê xwe xeberdan ew sude de gelj. Gelji. Şuye yeke em hatine astekî. Lebelê terî menake. Terî menake. Em li dihazê de digerin. Lêgerîna me جبونا زمان کردی به زمان فرمی جبونا زمان کردی به زمان پرورده لگرین می gerek daha ziyade hebben. Hem bir devlet era hem bir gel var. Bir gel var. Jüye ki em hatıra astaki lefteri menake. Çva teri menake vanno ana lamedi. Ev reyxistinin alikariya civakî dikir. Jîdê Kurd heta seres ve heta êvarê duwê da rêzê dane. Duwî rêzê da min bala daye. Birakerê me jî biya baş tam bike. Ew hevalê dayîkê me ji bona alîkariya civakî ji dewletê bistînin. Hemû di nav hev de Tirkiye xeber. Ji orda bang dike. De taxaya azad baxtıraşki desen sen niye yukarı çıkmışsın? Bile. Ya hayfıstı de hem Türkiye xarab dike hem ji bizim anı haber nadı. Belki hayfıstı ne ki ya ne beli gerek dinav gelda. Ama biraz altın mesela nava saziyen yani şey nava bizim PTT ve minaftem anca bizim şaradariye betib ancak dayık ekbani kişan be yani ye bu kaza Kurdi bak ve o Karmenci edi berse ve Kurdi dedi yani Kurdan xada kabul kirin zamanı xada kabul kirin hemece tek yek çiçek maya evji zaman pervedehiye yani avadi mesela bizim zamanı bijartin kirin Kurdan aftist kabul ne kirin bele Kursen bijarte kabul nekirin. Devlet çi kurse bijarte de bre kupek
Kurd wî zimanê xwe helbijêrin hinek astengî çekirin. Binê. Ev astengiya. Lêbelê ev armanc nîne. Kurda ji xwe dimêjî xwe da di hestê xwe da ya qebûl nekir. Lêgerîna Kurda ana ez rast bêjim. Lêgerîna Kurda hatiye. Zimanê Kurdî be zimanê fermî, zimanê Kurdî be zimanê perwerde. Ji wê bêtir ew ê têrî zimanê Kurdî û têrî civaka Kurd têda dijî nake. Nake. Çünkü ez ana tiştekî bilêv bikim. Bazar seran ser bi Tirkî tê şixulandin. Hêdî hestek ana hinek destkeftiyê me hene. Wan destskeftiyan ez tirsim. Ez wekî vêvebirkî tirsim. Ew ê sibê. Ew ê tiştek wisa çêbe kes dikare bi zimanê xwe îfade bike. Ez bazara da digerim. Di bazara da zimanê serekep ya zimanê Tirkî. Lêberê me tiştekî nekiriye me pir tiştê baş çekîne. Me pir tiştê baş bi dest jî xistine lêberê ew têrî nake ez banga min mebesta bernama we li gele. Gelê me bi kolana da bi danû estendeyê xwe rojane de bi cîranê xwe ra bi derdorê xwe ra bi zimanê xwe dixwazî zazakî be dixwazî kurmancî be bi zimanê Kurdî jiyana xwe berdewam bikin û ew ziman jî her tişt bi şixulandinê diqede ziman çiqa were şixulandin ziman pêş dikeve. Ji wê yekê em zimanê xwe xeber din helwest ew e eger em zimanê xwe xeber din em ê bigêjin encamê. Lêbelê em doza zimanê xwe nekin wekî heval got netnexşe netewê ziman e ji wê yekê em zimanê xwe derkevin ev bang e. Zor spas. Spas dikim mamosta. Mamosta şaşmaz. Mamosta Seyhan. Belê. Wê serê jîna ziman wekî tora ziman ve wekî met dercî navda ve gelek saziyên Kurd gelek partiyan re ji hevdîtîn kirin ji bona zimanê Kurdî bibe zimanê fermî mamosta jîna ziman lê îro bazar zimanê Kurdî rastî hem dünyayê de hem rojhilata navîn de jî bûye zimanê bazarî jî yani dijî rêxistinê etmeyê Kurdan kesê dijî zimanê Kurdî hîn dibin ji bona bazariya xwe ji bona danistandina ji bona têkiliya gel re jî bike yani vê rewşê de jan dibînin gelo hûn wekî met der wekî zimanên Kurdî wekî tora ziman jî subê perwede bê dayê hûn amade ne ji bona aliyê mamostan da aliyê teknîkê da û bangê we çi ne ji bona her sal ji hûn ji bangê dikin dibên dema dibistan ve dibên perweda zimanê dayîkê ji bona wê bangê we çi ne? Belê jê aynı zaman ve êdî zimanê Kurdî dibe zimanê bazarê yani gelek netewek em bibêjin netewek heye û viya ji hêla hemû kesan ve têk qebûl kirin mixabin tenê ev yekê ku zimanê me nebûye zimanê fermî û zimanê me nebûye zimanê perwerdehî gawa zimanê nebe zimanê perwerdehî mixabin ew ziman berbûn gabûnê vê ye ve çiqas got ez vê yekê qebûl nakim jî bi rastî divirengî ye. Heval Murat jî vê yekê anî ziman û gotê ku em niha diçî gundan jî êdî zarok bi zimanê xwe na bi zimanê Tirkî dipeyivin lê van zimanê xwe çima dipeyivin hevalên temenmezin zêdetir dizanin ku gelek serboriyên çi hene tiştê ku em guhdar dikin em dibînin dibêjin ku em gava çûn dibistanê ji ber ku em Tirkî nizanibûn me lêdan xwar lê ew nefşê ku ji bo ku Tirkî nizanibûn lêdan xwarin vê nifşê ku niha dijî niha diçin dibistana mezin kirin êdî gotin ku ez çûm dibistanê min lêdan xwar ji bo ku ziman nizanibûm kurê min an jî keça min bila vê neheqiyê nedîne bila lêdan naxwe ji bo vê yekê yani ji bo perwerdehiyê êdî ziman feda kirin gotin na bila keçê min an jî kurê min bila zimanê xwe nizanibe bila zimanê Tirkî bizanibe perwerdehî Tirkiye bila zehmetî nekşîne bila lêdan naxwe ew nifşê ku lêdan xwar ew nifşê ku ji ber ziman
hatta çıkandın ve nifşemezin dike. Jiber ku ve nifşemezin dike revşeki bir rengi derke tole. Ger zaman perverdehi be edi kesek bir diltirsiye naji. Nabeji la zaruki min bile zamanı xwe nizan be. Ev zaman perverdehi be ev zaruki ku limana xwe li kolana xwe bi zamanı xwe dijî bi rahatî jî ew dikarbe biçe perverdehiya xwe bibîne. Yani em gelek minakin ve yekê dibînin. Hevalê mamoste ku dersên Tirkî jî didin ve yekê dizanin. Em dikarin ve yekê qiyas jî bikin ku em binêrin. Zarokê gav bi zimanê xwe perwerde bibe, çawa hemû tiştgevê hêşî, çawa baxtewar e, çawa bi xwe bawer e, zarokê ku ziman nizane û hîn diçe dibistana, hêdî ziman hîn dibe, çiqas ditirse, çiqas bi xwe bawer nîne û çiqas baxtewar nîne. Em dikarin vana bidin berhev. Ji ber vê yekê elbet banga me jî wek sazê, an jî wek kes, ev yeke ku zimanê me bibe zimanê perwerdehî. Ve pirsê kir û vego gel ev ziman bibe zimanê perwerdehî. Gelo xebatên we bi vî rengî hene. Ew ê têra vê yekê bike. Elbet ez bawer dikim ku gel zimanê me bibe zimanê perwerdehî ne tenê mamosteyên ku niha li saziyanin. Ew hemû gel kesê ku bibêje ez kurmancî, an jî kirmanckî, an jî soranî em dibêjin zimanê Kurdî. Bizabe ew ê bibêje ez amade me çi ji destê min tê ez dikim. Yani ji bo vê yekê ez bawer nakim ku tu tengasî were jî. Ji hêra teknîkê ve jî, ji hêra materyalan ve jî, ji hêra kesan ve jî. Gel ev ziman bibe zimanê perwerdeyê, herkes ew amade be ji destê wî an jî wê çi be ew vê yekê bike. Lê wek ez dibêjim, yani pirsgirêka herî girî ziman ne zimanê perwerdeyê, gava ziman ne zimanê perwerdeyê bu ji hemû aliyan de dixitime. Wê derê di çandê de jî dixitime, di wêjê de jî dixitime, di dîrokê de jî dixitime û di aboriyê de jî dixitime. Hemû tişt xwe girêdayê perwerdehiyê ye. Ev di kîşan ziman de dibe bila be. Gel tu bi zimanê hatibî perwerde kirin, wê demek tu ji bo hemû tiştan serdestî. Lê tu bi zimanê nehatibî perwerde kirin, teqet ciyek de tu yê dixitime. Ji ber vê yekê ger zimanê me bibe zimanê perwerdehiyê û zimanê fermê, ez bawer nakim ku ew tu pirsgirêkek hebe û herkes ji destê wan çi were, ez bawer dikim ji bo ziman ew ê pêk bînin. Spas dikim mamoste. Birêza tevay wekî hûn eğitim sen ve jîna ziman belê ji bona zimanê Kurdî yani zimanê zikmakiyan ve rêzîknama we de jebûn ava sendîqan de wektî eğitim sen sadece ziman tinê ne ji bona hemû pirsgirêkên perwerdeyê de her tim hem daxwaniyê xwe jî dide çapemen hem hişyariyan jî dike. Nava salekê de sal nîve jî hûn jî zanin pandemiyê bû ji ber vê pandemiyê zarok neçûn dibistanê we gelek caran wekî sazî daxwanî jî dan ji aliyê kêmansiyan da aliyê teknîkê de û ev hefteyekê jî dibistan dest pê kirin vê heftê dest pê kirin hûn çi rewşê dibîne rewşa dibistanan çawa ye gelo hemû dibistan hemû aliyê paxişiyê de aliyê de wêr çi rewşê de ye. Yani espêşiyoyê dixwazim çend tişta bêjim li ser axaftina hevala jî. Belê. Da hevalê hemza pêşî ser gotinê te çend tişta bêjim. Yani te got Kurdî gorî berê zêdetir derketiye. Pêş zêdetir derçawana zêdetir lê xwedî tê derketinê. Hevalekî me hebû mînakek dida digo berê navê zarokê me Ertuğrul bû Alparslan bû me digo Ertuğrul Alparslan korê min were li vê derê. Niha navê zarokê me Bager e Armanca em dêjin Armanca oğlum gel buraya. Niha pêşveçûn ev me rast e. Em ser me navê zarokê xwe kurmancî daye em gele pêşveçûn e. Me tabela mabela çêkiriye car me em weliyê xwe ra Kurdî daxin eva ku pêşveçûn be em gele pêşveçûn e. Lê binî da zarokê ku Kurdî nezam bên tu heskî li tebebemê jî heta êvarê Kurdî baxte. Eva yani tiştek nîne ez ê serî da bêjim bîn me ziman perwerde gele mühîm e zarok li pedagojiyê da jî li zarok ku zimanê xwe zikmakî perwerde dibînin
زیادتر باشتر دبن هم عالی درس خوی اکادمیک هم جی عالی جواکی و تکیلی خوبا زیادتر باشتر دبن باوری آنها جقه زیاده چی دبن اما yani em evi zanin lê tenê perwerde jî li gorî min fêrê nake niha berê Kurdî belkî zimanê danûstandinê bû niha Kurdî zimanê danûstandiniyê nîne zimanê ticaretê nîne zimanê belkî aboriyê va kes Kurdiyê va baweriyek wana ji Kurdiyê tune yani alî aboriyê va karek nakije wan mamoste got rast e me hemû li dibistanê kutan dixwar lêdan dixwar ji bona em Tirkî nizanbûn lê ez bawerim dayîk ji wê zêdetir li bona lêdanê nexwîne li bona zarokê wan ku dibistanê xilas kin belkî ser karekî baş alî aboriyê va jî werne ciyekî baş e ji bo wê zêdetir ez wisa bawerim malbat zêdetir zarokê xwe hînê Kurdî jî nakin yani evê hîmê Tirkîkirin bi zêdetir malbata heye belkî bingeha wê da jî teknolojî gele pêş veçûye em ew jî bidine berçava yani tenê zarok na mezinên me jî yek bi Tirkî nizanin ser Facebookê ser Twitterê ez berê xwe dime ew davêjin tweetê bi Tirkî davêjin lê Tirkî ne Tirkiye Facebookê dêjin em ê parvekirinekî bikin li gundê me jî ev tişt distane yani ev teknolojî çiqa pêş veçû ez wisa bawer dikim Kurdî jî baş veçû çareserkirina vê jî tenê bi perwerda bi zimanê Kurdî gele giring e lê gere zimanê Kurdî xwedî statûyek be li Tirkiyeyê xwedî statûyekî nebe hem aliyê aboriyê ve hem aliyê ticaretê ve hem aliyê perwerdehiyê ve ev ne hemû ez dêjim girêdayî hevin li malbat ji bona çi zarokê xwe ra Kurdî baxin gerek ziman tiştekî bide pêşiya wana yani pê zimanê hînbûna vê zimanê malbat bizan be zarokê xwe 20 sal şunda 30 sal şunda wê were cihekî baş ew bawerê ji malbata da nemaye ji bona jî malbat bala xwe zêdetir dana ser zimanê Tirkî ez evî bêjim belkî eva hinek ji bo bersiv ji bo çend hevala ez lêbûna xwe jî dixwazim Mamosta cid qezim tiştek mecbûna wa dê mi got yani tamam ew lêkê mestem tev de dibe wektî bizim îro navê zaroka me ne ziman yani li Kurdî ne navê zarokan be ancî bizim gele can tekîldahê de jî Kurdî tê axiftin yani vê alî da dewlemendî heye rast e em ji tev dibin yani heta perweden neyê dayê ev kêmasî jî çareser nabin aliyê dê temaşakî yani axiftinê rojevê da danistandinê ve kargehan be gele can yani kesê bixwaze Kurdî biaxive ew kesê hemberê wî dikandar be an jî bêjim saziyek dîbe ew jî Kurdî zane bersiva we dide yani vê alî de dewlemendek heye îro dide 10 sal şunda ez bawerim ew jî nikare êdî bersiva Kurdî bide belkî 20 sal şunda ew jî nikare êdî bersiv bide ez min zêde jî dem hilda niha li UNESCO xebatekî heye di vê 1950 heta niha 203 ziman li holê rabûne niha halê bakur belkî halê Rojhilatê yê Rojavayê yê başûr zêdetir baş e lê halê bakurê vê aliyê ve ez bawerim qet ne baş e Türkiye'de jî 108 ziman hebû ekî komar avekirin de niha jî 4-5 ziman mane zêde ziman jî ne mane yani ziman ku nebe zimanê ekonomî xandinê perwerdeyî ziman holê radibin we ser evkê jî got mamoste ez hema dibistan vebûn rast e li eva piçekî mijar tevlev dike balkem yani el ser dibistan çawa vebûn kemasî çine ne wekî eğitim ser mesela hani sadece zaman tenê naparêzin gelek tiştan parêzin ji ber wê hem mijar hevrane derheqê yani vê pandemiyê de demek dirêj bû
دبستان قوی بوو وجا دبستان هانه وکرین ولی بسکرکی خوش خورا داری خستن ما مستاز کرد ها بیجم هم دبستان چه هاتو و گرتن و سا هاتیه وکر نیدیسان نه تدبیر هاتیه گرتن نه تشتکی زیده یعنی گوتن هم پولادا هجمارا خاندکاران کیم کن ماموسته زیده کن هجمارا پولان زیده کن تشتک مساتنه عالی پاکشی جاوی چه دستک چنینه هلی زیدتر خرابی چی بویا چه خرابی چی بویا 2 سال رازانه اوا 20 روزه هی وکل دست تعدیلاتی کرنه گله دبستان هلدان تعدیلاتی خاندکاری واناش دانه دبستان اگیدنی میناک دبستان اکی دا 1000 خاندکار هستن خاندکار 1000 خاندکار دبستان دی هاتنه هلی زیده کرنه یعنی وی علی و روش fazla tevli ne buna? Qadast qilene dana belki evne xaşi zedetir baş hemice xilaz buna. Çıqal tevli dibin haqas xirad. Kurtasi evi bejim mesela. Spastke. Spastke mamusta. Mamusta Şirin Beri. o tu ali zamanda van xabatan da şurovet çine axaftan edme hemen geçti da. Vakit beşin yani ter tücü dana veriyat ecet çan şurovet ke. Beri. Vega ev paşlavım bu ya bela serim. Burkha evvela mamusta. Lebeli navemne niviskar Kurdi Mirza Muhammed Şeriye. O ye navemne Pen International Pen Kurdi navemne Mirza Muhammed Şeriye. Ev bulga biye bela serim. Kuderi estevri. Mamusta Türkmene kele bxe. Allah. Bele mamusta. Batmanı buna penceroja benname kadar şeride Batmanı şekili ve gaydarı nikah kavsa çebu. Hevalet karbatayı beyan derken de serdiki Eyüpsa Ravşaka Raşbini ve İro ani bu zaman duga heyvah mala mekrabut işteknama emçun kaddiya falan. Eci derken mugas kurbanı van dayı kella çıksı pi haya ve heben valla hep zaman namre. Ve khatere heye eri vallah khatere heye ketiya asla khatereyle Mamusta çima bare zede Hamide sermile jinan dayıkan. Çima bare metine man bebaren. Ejbergo afriner evan. Bele. O nave zamanji zamanı dayık edecek. Zikmaki. Bece zamanı bavi. Bele. Inca İcbana ve khateret kar minan keki bidem yani je gume peyver kir. Mema mustati kir. Her uza ser hatta em bejin başuru bakur bu mil gevere mesela mustati kir. Mil cizire mustati kir. İcbere ki balam dikşan mesela ye je heri go zaman zede kurt data afaftı evci bu. Beriya 10 sali o nabena iro de mro minak de nişan. Üç akı em bejin hayat dairin fermiji tavayı xavatka kurdi da akvina. Em bejin sada 605 kurdi da akviyan sada 35 zamanı Türkiye'nci o zamanından. Lebele iro brasi khatere heye. Ev berebaji biya yani sada 605 devje verdane sada 35 kurdi ecatte akaftı. De ez kanun var niviskariye tiştek bejim. Vega her mesela ronak bir niviskar vekilin. Demago daxilin ser niviskariye ser wêjeyê dibên dişoreşa Sovyetê de tiştê hatî jiyandin wek Tolstoy, Dostoyevskî, Gorkî û wekî din gelek nivîskar û ronekbir derxistine holê. Ez jî dibê tenê vî çil saliyê dawî de. Êşo elemê got vê erdnigarî hatiye jiyandin dikarî bi daha Tolstoy, Dostoyevskî, Gorkî dertexe holê. Beriya heştêm niha nota bi rastî mira peyvek jî Kurdî nema bû. Lêve ev rik e. Rik jî miraz e yani rikberî ku mira bike mirazê xwe bikeve. Inca edim tenê mînakek mesela îro eger gosa ser bi heqîr ya heqiyê bê lêkolîn kirin mesela êvara perwaneyê Birêz Baxtiyar Elî 10 heb
جراتشت بيجن او پیو çava پیو mi? Nobel na. ده حب نوبل ده ترى برتوكي ثاني ناكه. البم جوان سال حياة إيرو أجي بانغازي مش بود توایی یه گوش کاری نویسید که هول ده گوشته کی بنرخه کی با آفرینه بریا 20 سالی پرتوک تنه بون کوار تنه بون روزنامه تنه بون بگا چا گوتی و مدری و کردی دری جه تنه بون تلویزیون تنه بون رادیو تنه بون ایرو همه او دفتنه کوار جهنه روزنامه جهنه پرتوک جهنه مثلا کارم براحتی بیجم براستی tam صداست نزانم لبلی گرد تخمینه بیجم نیسکه 10,000 پرتوک کردی هات نوشاندم پرتوک کوارته ده ما تشتکاب چو که بی سالی ده تنی بریار اگره که بداییم او بریار جه اراده یعنی herkes دقال خواده در خواده دوره خواده هول بده گوبی زمانی بکی زمانی چهات گوتی بازاری که زمانی وار عبوری ده لبندان باجار همه داری و دسته که جنام مالی ده بیتا آخافتن اش برای که انسان مینه که کبچوک دم از پار هاوینه چومه گند لوی داری مدخواست استاد هنک بخوابتم نویسه که پیک بینم از ده رونشتم زارو که گند توای لوی داری به هر داخوینه ترکی داخوینه صدا ست ترکی یه مورالم سرو بین بو دوتما مکام درکت گو آب و رنگی تا چویه مگو تخالی سری آبو کرد مازه چهار رنگیم نشی مگو از بمریم چه تره مگو نه زارو که تره گو بلی اولا آبو زارو کم نه مگو ما بی گنده چیایی بین باجارو بونه اری بین نافچه که بونه آنجیان باجارو که اری بی گنده چیایی گو تو علاقه باجار نمایی حیا مرو چی باجار گره که مرو رو یکیب دویری مگو افش کده هاتی بداری ego والله اجی نزانم مگو چهار نزانیم ما دست پی گره که تو دینی لی بوان زارو کاره از آخرین تشته گفتن دبستان ما مسلمت بیجن ulan oğlum ne konuşuyorsunuz anlamıyorum ki küfür mü ediyorsunuz bir daha görmeyeyim o ters ketin hava televanda ne böyle roş çava goti pişaftın yani pişaftına babuğa yani o transformasyon pekti buna veci az ve her çıkaz navem niviskaracı o paya kapılın da az ecaka niviskar nabim le yego hevlede vikari kavati bike burası gerek devlemen denem ha vidi per Türkiye me rojname me rehistine me radyo me televizyon me hene tani beriyare ki beden veje az benvisim ve az ser bikebim ev derfet hene ve kedince hevale Murat van hevale dinci gotin yek tişkeme ev buna vi zamanı statüye ka fermi ev jib çava gavadin akaftine ka got çiçeka ravaya gerduniye جبنا نه هم جای گمراه چاگوتی لهمبر هف شرب که باری که صاف فکر و رامان مرده که gerek 5 milyon yani gerek cennete döner hani hecmaran belki 5,000 7,000 mafi zamanı zikmakit kim ma 5 milyon insan ne kari dakaze bir zamanı bike jverve kerdim از هیوید که جهمی در دور نویسکار و ام بیشن کار نویسید که بلا هول بدن چه کیم بی زده بی بلا وان هجمارا زده بکن و پیشروج مطلق تقاض و زمان به زمان که فرمی استراتژی به تقابل کرده حاضر بود Slavoroz esnaf kurt bibrim gerek. Gelek spas ke. Nana dengete ço avati baz diyorum ali te internette da nezedenek şey spas mamusta. Eyvallah çobiye çıpkim. Spas ke mamusta. Mamusta Brez Altun. MCHD hani daya bername yani bizim ser axaftin me vakti çteme ne gotu anji tutkari çbeji gotuna etqay dawiye yani ara da axaftin me da tiştek derket role
emi pevajoy raşbini bilerin ya jeme kaşbini bilerin. من Ez bu sapena seftim. Kaşbini u raşbini behevra bileş. Lebele hevdanu o tekihiştira encam eda statü gerekli. Kürt hata ne gejin statü ki ev çedabe. Zaman hedi bertüne bu edare. Hatta hinek zaniyar Rusad bek. Ben Türkiye bir kabristana zamanı. Bir kabristana neteva. Yani hinek teşt hedi ve politika ki kellek kuru duru direş debeşinin o jubona tünekirini helveste gerek giran her. Şöyle ki bangamın davi evet. Ligele be. Jubona siyaseta zaman gerek em hevul bidin. Siyasete ki pek başor duve siyasete daji tegihiştira zamanı Kurdi bibe divi velati bibe zamanı perverde o zamanı ki ava ki zagona bingehir da fermi beten askirine. Eğer ev zaman fermi zagona bingehin da neyin askirine o duve perverde çe nebe divi serde mi da emna gişin. Armanca ko. Bir de ez mirak ekledim. Ez demek ki Kurdi deri reybedirdim. Ez manzan ninim. Diviskar jininim. Jibona reybebirdine ez mütedar oldu. Duvi demi da Jibona tegihiştina statüye hinek nikaş duvi velati atittirme. Hem duvan nikaş ada med go pevajoya açtiye. Pevajoya açtiye da Kurdi deri de hap psikolog şeş hap doktor o hinek endezyar dahatın Kurdi hindiri. Ve ki veci serida rabekir ve go rojelata navin da Kurdi tetenasin o herkes ki fazla Kurdi hindiri. من Ger statü hebe ve peşkeve. Ger statü tünebe Kurdi peşrakeve gereken baldarbın hammu saziyeme و بانگوازی عمل گلمه حتی آنها اب 1000 ساله چوا کردی بخورانینه شویه کی gerek اب هول بدن بر یا تگیشتر ستاتوی جی ام وی زمان خو هندا لیکن çünkü ev zaman kadime tera pırtış ve şartiye şوية ki اب هول بدن زمان خو لهر قادا جیانه دا باختن سلاو رزدوجن Gelek spas Brez Altun. Brez Musta Seyhan. Gotine ve daviye da niçin biz? Beni deri de fazla bejim hevalan çıkarsa ve bari kır bari jinaji bari dayı kanji ez bejim ev bar ne bari jinan teneke nav listar de zamanı dayı ki beji zamanı zıkmaki beji ev bar bari mehemuane deve cidesteme çivere em ve eki bakın em editler gazın can verdin em ne bejin ev jiber ve sedeme napi ve anji jiber ve sedeme via usad ve em de jvan gazın can verdin edi sene cidesteme çiti jizedetir yani em ne bejin cidestemin afatişte eskanın ve ekiptim na bila desteme jizedetir tişvere cideste jinan umeran zarukan cideste her kurdi biraz zedetir tişvere biraz zamanı kokadi derkevin em zamanı kokadi derkevin jibo her tişti jibo akaptine jibo perverdehiye jibo çande jibo hüneri jibo jiyane em dizanın kur zamanı kurdi tera her tişti dike tera her tişti heye gotin emru bandavazi amın eve u espasiyete u spasiye hevalanjitkim Gelek spas. Brez Atabay. Gotine ve daviye. Yani az ser gotine hevala şu an şey zede bikentin hani herkes o aliye xwa desti çıktı her sazi herkes her malbat göre evet işte bir kelle ali zemin ve şu
yani sazı لسر پرورده زمان زکماکی گواره داین خباتوی هم هر دم هر درجه دکن لوی بنابی تکوشی نکتیجی دکن لگره مالبات چی مال خدا زارو که خورا گره خادی زمان خدا کردن خبات که وسا بینن عالی سیاسی و جی پارتی سیاسی جی جبو کردی به ترکیه دا ستاتوی که واره داین جبوی خبات که بکن yani her sazı, her kes xebata xo baş bîneşe ez bawerim ev xetere em ê piçekî ji holê rakin belkî pêş yani pêş jî ziman li Kurdistanê jî em Tirkiyê jî ez jî hevala jî silav dikim bernama we jî pîroz dikim mala we. Spas dikim mamosta. Mamosta شیرین بلا بغرا گوتنی و داویه دنگی متی به نقلی بله کنیم که گوتنی و داویه داویه ده از وی تشتی بیجم لگا ev zaman bez statiye bu satkayı lebeli de reza zamanın devlemente hinacı yeca reza nehmin diye hafsudu 31,000 payve heye. Gel bu bir kayıstati az bavarım bir rezaya kemin. Yani bereken ele rasta bila tırseme hebben bu yek payve ki tane cumhurdan lekin de çağımı gotti be statiye de böyle heja de nav na tavideci reza ne anazay koşike et khazım be çarine ka babatare öryan mamusta daviye de eme daviye de khate ve saqavi bike der herbet emde khastı bu mecbur ve daviye de tane çarine meneke ne elbette ki habere kenke be mecari bele kenke ez be izna babatare öryan evoka reza sevmi de pişkeki bu görün bejim Dili serimin mina gogel meydan digere dilimin nece peyman digere eğer devran jinamer dare bimine ezi tev koşum haya devraneki dim bigere babatar be ezi runum haya devraneki dim bigere böyle roja ne roja runişteye roja tek koşine gereken ro tev koşuş bulavi zamanı slavoriz belki gerek spastke biraz altın jibona میوانیا طلبونه برنامه من گلک سپاس کن خبات ورج سرکفتن خازن و جرکتن سر ناو مالپر که سندین ام سپاسیا خاط کن ام گلک کیف خوش بون طلبونه و سپاس زور سپاس شهوالا سلاف که هر هبن هوالا مامستا را ام گلک سپاس کن جبونا طلبونه و خبات ورج سرکفتن خازن Spasiya dikim و spasiya temaşevanan dikim. Spas dikim. Biraz ataba spas dikim. Jibona tevlebuna ve serketini jwarat xazın. از جی و سلاف دکم از جی سپاس دکم هوالا جی جانکی سلاوی خودشینم بمینو خاشیده. سپاس دکم. مامستا شیرین سپاسیا خاطکن بله هلبسته که تا دست بکر هلبسته درجه قوی بکه برنامه و ایده ما فاخفتنه و قوی کرنش ما فته جرکتی سپاس کن و تماشانت خواهج سپاس کن سر نوه میوان خواهج حتی به ساعته گودار کنه گله کتر سپاس کن ویژن شف باش و ما فاخفتنه مامستا شیرین فرما Denkti. Bele, kerem ki. Tamam. Mikrofonum girdi bu. Eci gerek sfaskim gerek keyfaş bu, şans bu, buna hevalara mücareka giring bu, mücareka hoş bu, hevidarın peşaroji vekvan bername ha bize bir şekilin ve helbetse ki em begiren bejim usan ne var? Bele kerem ki. Evet helbetse de ser de cizire
ketkarê tenduristiyê Aziz Yura hevalekê me bi wê derê heta qetilkirin ciyana xwe dest da ev jî ser xatir û bîranîna wê min nivîsîbû ez ê wê jî werxwînim û spas. Ez gereke müzîka xwe vekim ama vekim. Tê dengê müzîkê. بله فرمو مصطفى. Gedelako mamın ne got? Çavên te birqokin sêv jê diweşin. Têjikên tariyê ji pilûskan dişewişin. Ji çîkên ronahiyê pir diêşin. Te digot bila mane ezim neviyê kawa şopdarê doza ahûra mazda şagirtê manî şahê wênesazan wê min biparêze ronahî ji fêlbazan. Gedelako mamın ne got? Tu dilzîzî jiyan hezî bê parêzî pir bilezî ji bo jînê her divezî. Te digot bila mane ezim memê dildar zîna min e ji zîra botan heta hebin bekoyê ewan wê her hebin jînin piştevan. Gedelako mamın ne got? Ew bêbavin qedirnezan cewrik gurin didin gezan dafikerin wekî terezan. Te digot bila û na piştim li pişt min e finda mela li pêş min e zal û ristem navên min in cûdî û gavar girzên min in. Gedelako mamın ne got? Wekî bi esl û feslê xwe bi zirtan didin peslê xwe çilverîşin bi neslê xwe. Te digot bila gelek neman rojên reşî waye hiltê roja geşî benda me ne rojên xweşî em ê bijîn bi kêfxweşî. Gedelako mamın ne got? Gulle baradin wekî bi zot dil û ceger tev li me sot jiyanê re bûn melkemot. Hezar tajdînî dan pey te wê bimeşin ser şopa te da ku azad kin zîna te dilrihet be ezîzê min bila bikewin birînên te. Spas.